Rêzdar Muntasir projeyeke baş bû, erênî bû, deng veda dema ku xwendekar serdana cihê dîrokî bikin. Nas bikin bê ew cihê dîrokî cihê mîrasên bav û kalan rengekî pir baş bû. Dikar behsa vê projeyê ji ber bike. Bi rastî ev proja me ev hey qederê mehekê em tê dikar dikin. Proja me ew tilaba me derxin ser cihê dîrokî li Cezîrê. Tilabê me jî ew fîa a sefê şeşanê ê heftanê yanî êk hebkî wilo nas bikin ser dîrokê. Me tensîq bi Hey'a Terbiyê jîr kir. Ev tilabana me ew derxistin ser mewaqi'ê me yê ezherî û ê siyahî jî hinek ji wan. Mewaqi'ê ew me ew derxistin ser ew Girê Moza bû, Tilbêder bû, Tilberrî bû. Hîna jî dem bi me re heye yanî em ê gelek medresa derxin ser van mewaqi'a û cê me yê siyahî jî ew jî me ew derxistin ser wek mizgeft bû Dêrûna Qulingayê bê çawa wê parastina van ciha bikin, mijwar şîrove bikin, çawa hîmayeta van mewaqi'a bikin. Teban me proşorat jî di vî derbarê çêkiribûn ew jî li wan hatin gerandin. Belê Rêzdar Muntasir, dîra vê projeyê de we xwest hûn çi bigihînin xwendekara? Me xwest em bigihînin wan û ev cê dîrokî ev cî yanî mesûliya her kesî gi parastina van ciya bikin. Ji ber gi gelek karê çêdibin li gelek ciya ana wek kolanê ê ne şer'î çêdibin. Gelek tişt çêdibin. Me got em ê bigihînin van xwendekara û çawa van ciya biparêzin. Ev cî bedgeri ê kal û bavê wan e, ê ecdadê wan e, çawa hîmayet bikin, çawa hîfazê li ser bikin. Di riya em xwe bigihînin van medresa, van şagirta ji ber ku wek em bêjin ne di riya şagirta re bi û her kesî bi, xaseten ê me yê komîna bi, mecalisa bi, belediyata bi. Yanî em ne di riya wan re bi em nikarin parastina van cîhan.